Malê dîrokê ji bav û kalan e, şûr û gotinên kevnar jî ji devê wan e. Li Kobanê dayikeke 70 salî heye ku heta niha çîrokên kevnar di mîjiyê xwe de hilgirtiye. Temaşevanên me bi qasî ku mereq dikin anê nas bikin, ez jî wek we me. Ka em bi hev re anê nas bikin û hinek jî çîrokên wê jî guhdar bikin. Merheba anê. Hala. Canê te îş tûnê? Saxê tê. Anê em te nas bikin, gorî ku me bihîstiye, tu çîrokan dibêjî, te zaroktiya xwe li Kurd derbas kiriye. Zarokê xwe min li vir derbas kiriye. Li Kobanê derbas kiriye. Bes gorî ku me bihîstî, tu hîn çîrokên hane Kurdî yê kevnar pir xweş dibêjî, me bibîsta xweş dibû. A çîrok jî dikê dibê yek hebû xizan bû, feqîr bû, dibê rabû nêv hev de milet zewicandin. Milet nêv hev de ew zewicandin, şeva siftah çû cem bûkê û şev xwe ji wan dizî û çû. Rabû serî xwe rakir, got ez ê xizan bikê sibe de niha bûkê qirê ji min bixwaze ez kê jê re ji ku wînim. Çû serê xwe rakir, pir çû, pir çû, dî ku baxçake, kaleke, çû cem kalê got tu ji ku tê, ku da darî? Got îşte ez merekî xizan bûm, got min serê xwe rakir ez hatim. Ê kalê got kesekî min ji te ne, tu kurê min be, ez ji bavê te me û li ber baxçê min be. Got zirar nake. Got bes tu bêxçe çi dikî bike bes ramebe ser vê darê bilind. Kurik got bira. Kurik wa hazirî xizmetê kir, 15 salan xizmetê kir. Rokê rabû ser darê. Rabû ser darê welatê xwe ji va xewinî kurik peya bû pişta xwe da darê û giriya got welatê min ji min va xewin. Kal hat dî ku kurik digirî pê de qeherî got min te re negot mere ser wê darê. Got tu ilem çûyî. Got bavo ez kê her. Darim û narim bavê rabû kalê si zêr dayekê. Si zêr dayekê û çû jê re sê somirî çêkirin. Anî hat. Dikê xête jê bixwazê got bavo got kurê min got ka deh zêran min de. Deh zêr jê standin got ku kesî got çolbir meş mere û risqê xwe jî mede kesî. Ê got bira be. Rabû hîn kurik çişkî meşiya careke din got hela ka deh zêran min de ji te re somirek got ku tu çû derekê ji te re mesref kirin got dengê xwe meke. Got bira be. Çişkî meşiya kurik hîdû bi qeherî got se zêr da min got hû jî ji min distînî. Rabû çişkî meşiya got wa deh zêrê din jî min de got ez şîreteke li dil te bikim. Got ku tu çi dikî dawekê tiştekî bikî sebir ke. Ku kurik dayekê ew deh zêrana dayekê kurik teng bû û somirê xwe ji kire kîs. Kalê her somirekî deh zêr kirin, sed zêr kirê ke. Kurik meşiya, meşiya, meşiya du heval lê rast hatin got were em çolbir herin. Got na ez çolbir narim. Kurik ew kir berî xwe wê de kir ku dikê somirekî wiha her di hevalan dê dî ku somirê xwe tije zêr in. Somirê xwe rehet kire kîs û rê de meşiya. Meşiya pir çû hindik çû, çû malekê, gundekî malekê dî ku her di hevalê xwe li wir in. Hevalan got binê em ji kî çav de gihîştine bira te gule me nekir. Got zirar nake. Xwedî malê dewêr got dewêr şerjêkê ji mîvanê min re wa herdiyana qeherîn got şerjê meke. Xwedî malê paşe bû ku çi banê kir ew her di birin xwênin dar da kirin. Ew jî ma ku dawê şerjikê mîvanê me hê vî dengî xwe nekir. Hîn ku zor bû yanî. Erê. Ku kekî digot meke jî diqeherî ew nedikuştin. Erê ji zorbûnê zêde. Rabû ku êdina vî nanê xwe xwar dikê bi rêk hebê got de me şindir got bir çû cinazeyê wan raberê kir got edetê min ku ez yek Tê cem min ez ji wan re mesref dikim diqeherin ez wan dikujim. Î ku naqeherê jî ez wan nanê xwe dixwin ez hinek pere jî didim ew. Hinek pere jî dane wî mêrikî û mêrik çû. Mêrik pir çû hindik çû çû mala xwe kete mala xwe dî ku xortekî di cem jinikê dê. Wê şevê navê ku jinik bi zarî bî di pê re kurekî xwe bî dikê bikuşta. Got va yanî jina min pê min re mêr kirî çi bî. Dû re got ne yanî bavê min re got ku sebir ke. Derket çû terket çû oda gund rûnişt şor kirin şor kirin kesî nas nekir. Goşte yek me li vir zewicand got bi şeva sifta terikand çû got na kurekî xwe bî xort bî got bi xwe re got rind e ku min nekuşt. Erê. Derket kurê xwe. Derket kurê xwe. Sibe de derkete çarşî bi milet re got de kurê min raberê min kir. Kur raberê kirin bi kur re got de here bi diyê xwe û bi pîrkê xwe re bê ku bavê min dikê were. Kur çû diya xwe û pîrka xwe re goşta bavê min dikê werê û dina dêk û pîrikê reviyan der tama yekî tenê bî werga deşa wan kirî pir pê çetim. Êdina lê digerin lê digerin dibînin tînin têne mal kêfxweş dibin. Qedî. Temaşevanên me li vê derê em digihêjin dawiya rapora xwe ya taybet ya ku me bi anê re çêkiribû. Heta raporekî din bimînin nav xêr û xweşiyê de.